şîrove kirî em hemî jê ne dûr in. Ji çandê dayikê me, ji sonda ku civakê bi şîrê dayikê sond dixwe, bi qudsiyeta jin, heta merhela koletiya jin derbas dibe tê merahilê ku desthilatdarî û çandê zeqûratê jin çawa ji xwedawendbûnê tê merhelên ubûdiyetê an jî koletiyê piştre tê. Jina berê û jina ana ku wextê di vê wextê di kar û xebat dikin û jiyan dikin gelekî yanî cudayî heye. Ji xwe me ez taybet wek tecrûba xwe bêjim wek jinekê rastî min gelekî sûd girt ji vê şoreşê. Yanî rast e ked hebû, zehmetî hebû, her tişt hebû ama sûdayê jî hebû wek jinekê ez giya vê astê ku ewqasî ez ew ê min fikrê min vebû wek divê min xwe li pêş xist, min karîbû derdora xwe nas bikim, civakta xwe nas bikim, heta ez zimanê xwe nas bikim. Yanî ez zanim pê piraniye gelê me jî wek kurd taybet me zimanê xwe wita kir û zimanê me çûbû rastiyê kulal bûbû. Ê vê şoreşa hanê de me her tişt me karîbû em hêdî hêdî vegerînin. Ji xwe gor keda hatî dayîn jî. Ji ana di kolet bin wa di elmî ser fikrekî di destpêkê de em qal bikin ku zilam hatî naskirin bi lewnê şîn, bi el'aba, bi eslîha, bi van tiştana ji zaroktiyê wa di elmînin vê hişmendiyê ji bo ku fêm bikin, wek ku vê xwe nas bikin, in wek ku quweta me serdara te heyî ji vî tiştan. Jin li hev xwedî derket. Kîja jina nezan bera wê em nabê nezan bimhirî li nava. Bes yanî em tev di vê şoreşê de derbas bûn. Em bi fikir û felsefa Serok Apo piçkî pêş ketin. Bes ez li vir dibêjim jin bera li xwe xwedî, li hev xwedî derket. Ereb nav xwe di ji xwe yanî derbas kirin wek yekecih bi hev re hemû kar kirin, xebatê xwe kirin, parastina jinan kirin, me dîtin reqa tebqa dêrê çilo. Ji xwe ev komcivîn jî bi taybet hevalên ciwan haziriya wan kiribûn an jî pêşengtiya hevalên jinên ciwan bûn. Rastî ji xwe wek di serî de ji bo pîrozbahî an jî bîranîna salvegera çardemîn a 19 Tîrmehê bû. Ji xwe wekû 19 Tîrmehê an jî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê wekû şoreşa jin tê naskirin. Tekoşîn û berxwedaniya ku jin di hundirê vê şoreşê dikir wekû şoreşek di hundirê şoreşekê de milê zihnî di milê hebûna jin de xwebûna jin de evane hemû tiştên girîng bûn. Her wiha jî destkeftiyên ku bi saya hezaran şehîdên jin bi saya hezaran tekoşerên jin yê ku di Rojavayê Kurdistanê de bûn tesbît bûn mîrasê şoreşê evana hemû jî dibin wekû çandekî ji bo ku karibe her civakek xwe li ser ava bike, her jinek karibe xwe pê bihêz bibîne, qanûn û quralê jin, rola jin di hemû qadên ku tê de kar û xebat kirî. Her wiha wek mijara ku me li ser ev semîner jî vekir çar merheleyên ku jin tê de rola xwe lîstî, her wiha jî hewldanên pergalên desthilatdar ku jin bêwate bikin, bêqîmet bikin, bênirx bikin, evana jî em di wê tekoşînê de an jî şîrovekirina çawa em ê van pergalan an jî siyasetên wan red bikin ji bo ku carek dî jin karibe ser piyê xwe bisekine, carek dî jin bibe milkê xwe, milkê civaka xwe, milkê zihniya ku karibe pê xwe bide jiyanekî domdar, bi rûmet. Bi sekin, bi helwest evana hemû jî mijarên nîqaşê bûn bi rastî. Ya din jî her jinekî li vir xwe îfade kir bê çawa rola xwe di şoreşê de lîst û her wiha jî çawa karibû pêşengtiya xwe di şoreşê de tesbît bike. Ez Perwîn Cemîl im, ez ji bajarê Qamişlo im ji xwe. Ez rêberiya komînê me. Wek hûn zanin ev şoreşa Me yê Rojava ev bû teqrîbên em karin bêjin 15 salê wê di ser vî miletê re derbas dibe. Ez karim di vir de hinkî bêjim çi yanî çi kar û xebat me kir û çi ji me hat xwestin û çi dixotatê ser me jî hatin meşandin û çi pîlanê ser me hatin meşandin. Di vir de heval pir pîlan ser me hatin meşandin. Û pir kar û xebat jî hat. Ez karim di milê jinê tenê bêjim yanî anaka. Ji ber pir kar û xebat ji jinê hat xwestin. Ji ber serokatî got ev şoreş bi navê jinê hat danîn. Ji bo wê yekê jî jinê piraniyê xwe xwe avêt vê şoreşê. Piranî kar û xebat ser milê jinê bû. Em nabêjin yanî em wa em zilam jî tehmîş nakin bibihirînin. Bes piranî jin kar û xebata xwe di vê şoreşê de meşand. Helbet hêviya serokatî di jinê de hebû. Ji bo wê yekê kar û xebat avêt ser wê. Heval ez karim di va her 17 sala dibêjim yanî gelek tişt hat serê me. Bes tev wilo jî me berxwedanî kir û me berxwe da em miletekî em pir berxwedêr bûn. Me yanî çi zor û zehmetiyê me kişand di milê çi tiştê hebû di hirûba de, di talaniyê de, di wêraniyê de yanî di damarê de em derbas bûn, em di yanî tu bêjî bê xelayê hinekî em derbas bûn belkî ev tiştaya pir zehmet bû ser me de bes rixmê wilo jî me jiyana xwe kir û me berxwedan kir bes tev wilo jî ti tehda me li ti kesî tune bû. Ew êrîş dihatin ser me bawer bikin me nizanîbû ji ku tê jî bes tev wilo jî me berxwedanî dikir. Anaka wek hikûmeta demkî hat, ev hikûmeta demkî hat dibêje em jinê qebûl nakin. Yanî vî tiştî piraniyê xwe em dibihîzin, em bi hêvî ne, em bi hêvî ne. Jinê tevahî cîhanê ne jinê Rojava tenê. Alîkar bin ji ber gelek tişt me girtin, ev tiştê me nerin. Bera jin berdewam be, bera jin kar û xebata xwe bike, bera jin yanî ew sistayî nekeve jinê. Yanî gelek şoreşa em dibînin şoreş dikevin û radibin. Eveya mecal jêr tune ye. Her kes zane kursî dirin û tên bes berxwedanî û tekoşîn lazim e. Yanî car dî jî em tekoşîna xwe berdewam bikin wek hereketa jin hêviya serokatiyê em di xwe de bibînin û em karê xwe bimeşînin. Navê min Behiya Murad e, rêvebira Malên Jin, Kantona Qamişlo. Ji xwe îro em li vê derê li bexçê xwendinê ne. Ji xwe wek komxebatik ciwanê ciwan pê rabûne û Kongra Star pê rabûne. Ser ser jinê demê kevnd û heta ana kar û xebatê jinê û serkeftinê ku jin tê kirin. Ji xwe bêtirî xwe ser şoreşa nozdeh tîrmehê a ku jin rolik gelekî girîng tê dilîst, a ku jin gelekî kar û xebatê xwe kir, em bêjin ji xwe destkeftiyê vê şoreşê de yanî em bêjin muesesatê jin hatin avakirin wek malên jin, wek desteya jin, wek esayîşê jin, wek YPC ku a ku parastina Em bêjin cîhanê hemî jinê cîhanê hemî kir û hat naskirin ser asta cîhanî bi giştî bi rastî. Em bêjin wek yanî Munazama Sara a ku jina diparêze, em Meclisa Edaleta Jin ji xwe ev hemî saziyê ku kar û xebatê xwe dikin ji bo jinê, parastina jinê, mafê jinê ji xwe ji destkeftiyê vê şoreşê jî em bêjin Yanî qanûna jinê bû, dûr bû qanûna malbatê. Ev şoreş yanî ne şoreşik bes em bêjin civakî ye. Ev şoreşa hanê her kes xwe bi xwe xwe rêve bir, her bajarik wa xwe bi rêve bir, hek pêhkatî ereb in wa xwe bi rêve bir, heger ê em bêjin siryanî, ermenî yanî em wek êzîdî, wek kurd. Heme her kesî xwe bi rê ve birin, mecalisê xwe ava kirin, komînê xwe ava kirin, saziyê xwe ava kirin, bi zimanê xwe karîbûn biaxivin, dibistanê xwe ava kirin. Ev heme jî destkeftiyê şoreşê ne wek zanîngeh, wek peymangeh. Me gotin ev qas serkeftî rixmê ku vê şoreşê gelek zehmetî û êş yanî me kişand di vê şoreşê de bes heta ana şoreş jî li dar e heta ana em şoreşê jiyan dikin em ê şoreşê jiyan bikin em ê hîn em ê berxwedaniyê bikin em ê hîn israr bikin ku ev şoreş berdewam bibe ji ber ku şoreşik ne ji bo Kurda tenê me ku ji bo hemû pêkhatiya ê ku cihê ku xwe cihê ku xwe tê dît û cihê wek bê kar û xebatê xwe kirin ji ber wilo jî em dibêjin em ê israr bikin ku hîn em kar û xebatê xwe bikin em hîn wek bê destekê bidin YPCa xwe ku a ku jinê cîhanê hemî parast a ku ereb parastin, siryan parastin, em ê bê kurd parastin, zarok parastin em ê israr bikin em YPCê biparêzin. Ji xwe di şoreşa nozdeh tîrmehê de jinê gelekî rola xwe lîst. Xaseten. Ewila wê li ser navê Rojava bi giştî, li ser navê jinan gelek silavê germ ji Serok Apo dişînin. Em çavê wî maçî dikin, em wî himêz dikin, em dibê te gelek qîmet û gelek qedir te da jinê hetanî ku jin giya vê merhelê. Ev giş fedla Serok Apo bû. Fikirayî bû, zanebûnayî bû. Di şoreşa 19 Tîrmehê de bi rastî jinê gelekî rola xwe lîst û gelekî bi ser jî ket. Xaseten jinê me YPJ'ê got bajar bi bajar, got Reqa, got Tebqa, got Dêrizor, Minbicê, Holê, Şedadê, bajarek nema got keçikê me YPJ'ê girînekê çavê wa ehwilo, porê wa li kabokê wa diketin, malbatê wa jî hene û ehlê wa jî hene û xwediyê wa jî hene. Ne ji bo malbata xwe tenê çûn ev welatê me û gundê me û bajarê me parastin. Got ji bo malbata xwe tenê ba nediçûn. Ji bo her kesî bû. Hemû malbata bû. Her kesî bû. Ji bo axa wa bû, ji bo welatê wa bû, ji bo Rojava bi giştî bû. Divê ji bo wilo jî em jî piştgiriya YPJ'a xwe bikin û em çavê wa maçî bikin û em qewetê bidin wana û ew keçikê me yî delal ku wextê ji Helebê li şerê Şêx Mesûd û Eşrefiyê de ku ji tabiqê 100 sal here ji bîra me nare ku ji tabiqê çara û sisiya avêtin erdê, qey ew ne rih in, qey ne can in, qey kezeba dê û bavê wa û dayikê wa û malbatê wa ne şewitîne. Ev demîr û ûjdanê wan in. Bera ev demîraya bera demîr bi war hebe. Newlogê, çima em newlo ne? Ana em û ereba giş em bûnin xal û xwarzê, em cîranê hevdûnê, deriyê me ji war vekiriyê, em û wana di nav hev didieyişin, em ne li dijî wan in, em ji wa adiz nabin, Bera ew jî ji me rûlo bin. Ev çi nin? Eşarê ereb mereba got zarokê me dikevin keysa wadê. Zarokê me qetil dikin, zarokê me şer jê dikin, zarokê me winda dikin. Heta niha bi zarokê me gelek hînakê li cemê eşara û li cem li dewletê hînakê ne vedîne. Kezebê malbatê wa şewitin. Em dewa va zarokê xwe dikin. Divê ev zarokê me jî bên berdan.